Li merasîmê behîdariya şehîdê Pêşmerge Fexredîn Mihemed Yûsif yê ku şehîd bûbû di bûyereke diltezîn de li Başûrê Kurdistanê di yazdehê çileya pêşî di 1011an de li wê behîdariya ku hatî lidarxistin li gundê Rikava ya girêdayî bi navçeya Dêrika Hemkova. Keça şehîd Fexredîn Mihemed Yûsif soza berdewamiya xebatê nû dikir û şehadeta bavê xwe li tevayî gelê Kurdistanê pîroz kir. Ez wekû keça pêşmergekî ez spasiya hemî xelkê ku wevroka hazir bûna sersaxiya me dikin şehîdbûna bavê min de. Ez wekû keçeke Kurd sozê dikim ser rêbaza bavê xwe û rêbaza Barzanî bimênim. Heta em sax in, heta dilopeke xwînê di laşê me de heye û her bijî Kurd û Kurdistan. Malbata şehîd spasî û pêzanînê xwe araseyî hemî beşdarên behîdariyê dikirin û geşbîn bûn bi qedrê ku Herêma Kurdistanê ji leşkerê Rojavayê Kurdistanê re digire. Şehîd Fexredîn Mihemed Emîn, Em spasiya miletê Kurd tevî dikin Encûmeniya Niştimaniya Kurd ku bi vî karê hara bûye û cihê serbilindayiyê ji me re ye û ji her şehîdekî re îro ku mafê wî şehîdî jê re pêk werê li ber xwîna wî de û ji malbata wî re û ji cihê zarokê wî re û ji ehlê wî re cihê serbilindayiyê ye. Û em hemû wefadar in û em jê re dibêjin em sozê didin. Em hemû amade ne, em hazir in îro em rajine çekê yî roja ku ji me werê xwestin. Em hemû hazir in di ber xaka Kurdistanê de. Em xwîna xwe her tilopekê em em bidin û xaka me hêja ye û bi erzanî em canê xwe û xwîna xwe tev de jê re erzan erzan didin. Û em careke dî em spasiyê ji Serok Mesûd re û ji Herêma Kurdistanê tev de yî re ku qîmet û qedr û qîmet dine leşkerê roj. Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê Fexredîn Mihemed Yûsif ji dayikbûyê gundê Rikava 1963 ye. Di salên hefteyan de tevî refên partî dibû. Sala 1991an tevî refên pêşmergeyan dibû ta sala 1997an. Paş re hat sizadan ji aliyê desthilata Sûrî ve ku bêhtirî salekê di zîndana Sêdnaye de dime. Di sala 2012an de tevî refên Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê dibû. Yazdehê Çileya pêşî 2018an di bûyereke diltezîn de hat şehîdkirin. Berzan Hisên gundê Rikava ya girêdayî bi navçeya Dêrika Hemkova, Ark.